Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Em behsa çi de bûn? Ji Riyadu Salihînê behsa ziyareta serdana mirovê qenc. Însanê qenc mu herê serdana wa bi wara hevaltiyê bike. Erê Pêxember aleyhissalatu vesselam dibêje çi? La tusahib illa mumînen. Hevaltiyê neke illa bawermendekî re hevaltiyê bika. Ve la yakul taameke illa teqiyun. Û bila Kes xwarina te nexwe jî însanê teqwadar pê ba. Yanî bila hevaltiyê bi qencan re bike, hevaltiyê bi teqwadaran re bike, nebena ew xwarina te bixwe. Tu bi kê re rabê rûnê, ew ê xwarina te bixwe. Yanî bila xwarina te bi devê xiraba ba, bi devê zalima ba, bila neçê. Bila devê qenca herê. Ê tu bi kê re rabê rûnê? Te herê ser qehwa û masa qumarê perê te devê va qumarbaza û ereqbixwara û tariksalata li mêj nakin. Exleb va qehwa ev qehwê bajar û filan mêvan miletê wana li mêj nake. Diçin ji piya mîz dikin. Tuwaletkeke di wir de ye exleb wê li wê de diçin ji piya mîz dikin. A ehlê ne ne ehlê mêjê ne. Go ehlê mêjê bê. Wilo ji piya mîz nake. Arê. Ji Ebu Hureyre Xwedê jê razî bê bê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiya Er-reculu ala dînî xelîlîhî. Şexsek, zilamek li ser dînê hevalê xwe ye. Hevalê wî çilo bê ew jî yê weke wî bê. Dena xwe felyanzur ehedukum bila yek ji we mêzênê men yuxalîlu ka hevaltiyê bi kê re dike. Mêzêne te hevaltiyê bi kê re bike tê li ser dînê wî. Erê. Yanî manaya wê çi ya? Ew ê çilo bê tu jî weke wî bî. Ji Ebû Mûsaya Eş'arî Xwedê jê razî bêt bê Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye El mer'u ma'a men ehebba. Şexs bi wî kesê ku hez jê dikê rê. Te hez ji kê bikitî bi wî rê. Yanî te hez ji kê kir tu jî bi wî re tê hesêbê. Roja qiyametê tê bi wî re bê. Di rîwayetekê de ji pêxember hate pirsîn, Qîle linnebî sallallahu aleyhi ve sellem, got, Erreculu yuhibbul qewma, zilamek heye hej komelekê, hej qewmekî dike lê wele ma yelheq bîhim, naçê nav wa, xwe nagihênê wa, yanî dilê wî bi wa be ya, dilê wî bi ser wa be ya, hej wana dike lê ti carî naçê nav wa, ma çilo ye? Yanî ev çawa yanî guneh ne guneh qala pêxember got el mer'u ma'a men ehabba şexs bi wî kesê ku hejê dikê rê te hej kê bikê tu jî bi wî re tê hesêbê tu neçê nav wî weke niha miletê me axleb hej kê dikê hej van mutirba te ji van bê sanatçî lo hej sanatçiya û vanê sîpor ê sîporcî û vanê ehlê va dîzî filîmiya, va şerqîciya, va sînemaciya, va filana. Evana sinetê wa hemû sinetê xêrî îslamî ne. Evanê sanatçî, evanê şerqîcî, evanê kilambêj, dengbêj, vanê mutirb, ê gol kema çêdixin. Di wan daweta de, di wan govenda de kilamê fehş bêhçe hene. Bi sedan zilam û pîrek nav hev de direqisin û awê mitir dirajê kemaça xwe û diçe ber wan û her tiştê fehşatiyê dibêje û ew xweyiyê wa pîreka jî weke deyyûza bênamûsa li wê dirê û pîrekê wa xweşbêr wî miletî ve dihejênin û pozê wan naşiltê xîret wan nakeve. Ji vî meslekî pîstir nîne. Avanê ku sîporcî ne. Bi sîporê wan sîpora wa sinetê wa hemû qumar in. Û îçkê vedixwin, bîrayê vedixwin, her texlîtê xirabiyê dikin, faîzê, qumara. Va sanatçiya, va şerqîciya. Vanê got dîzî filîma de dileyîzin. Her fiîlê pîs tê de dine nîşana weke qenalîzasyonê ne. Welew tu ne neçê nav wa, tu neçê nav komela wa, tu neçê nav civata wa, tu neçê nav daweta wa lê got dilê te bi ser wa bibe, tu jî biwarê. Û qasiya şikera, Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye. Dîsa Enes Xwedê jê razî bê dibê yekî Arabî, yekî koçer ji Pêxember re got, got ma qiyamet kengî ya? Ya Resûlê Xwedê qiyamet kengî ya? Pêxember jê re got, ma te çi jê re hazir kiriye? Ma e'dedte leha? Ka bêje bê ma te çi jê re hazir kiriye? Ya muhîm ev a. Te çi ji qiyametê re hazir kiriye? Wî yê Arabî got, Qale got, Hubbellahi ve Resûlî hejêkirina Xwedê û Resûl min jê re hazir kiriye. Yanî ez hej Xuda û Resûlê wî dikim. Îdî Pêxember jî got, Enta maa men ehbebta, tu jî hez kê bikî tu barî. Îdî hezjêkirin çi ye? Hezjêkirin îdî ayeteke din wê dibêje. Dibê în kuntum tuhibbunallah bibêje heger hûn hez Xuda dikin Yuhibbukumullah. Fettebîûnî bibine tabi'ê min yuhbîbkumullah wê Xwedê jî hez we bike. Yanî elemet û nîşanê hezjêkirinê çi ye? Got tu li wî bişopênî. Tu li pey wî herî, wî teqîb bikî. Tu weke wî bikî bo hezjêkirin. Gava tu biya wî nekê, tu li ser şopa wî nemeşî, tu bes hejî dikim na. Mesela em miletê ma belkî di heyata xwe de me sanatçî nedîtina û me ev futbolcî û şerqîcî jî me nedîtina. Lê ana telefonê me de û di malê me de televîzyonê me de em 24 saete ne li wa sanatçiya û li dizî fîlîmê wa û şerqiyê wa û top û maça wa û qumara wa û dansê wa û kilamê wa 24 saete em na guhdarî nakin, nahesênin. Me dem hecwa digot, te hecwa nekiribana, te li wa guhdarî nedikir, te hecwa nekiribana, te qiyafetê xwe weke wayê lê nedikir, te hecwa nekiribana, te pora serê xwe te te nekire wî şeklî de, şeklê pora xwe, riha xwe, cilê xwe te weke wî lê nedikir. Ê ana xortê ma, qîzê ma, keçê ma, ya avê sanatçî dûvekî jî bi xwe vekir, evaneyê dûvekî bi xwe vekir. Ha. Ev ne senetçî, ji xwe ji xwe gerek hûn ji van re nebê senetçî. Senetkar yanî ku sinetekî dikin. Ê ma sinet ku sinetekî qenc bikin. Ku tiştekî qenc bikin ku menfîeta dinya û axiretê tê de hebe, ha ev sinetkar e. Ê wê şerqiyekî çêke, wê qilîbekî çêke hemû fahşe ye, hemû dansoz in, mitirb in, qehbik in wê tê de bireqsin. Ew dêzî fîlmî hemû fehşayiya û tazîtiya û qumarê wî çiya ka çi sineet di vir de heye. Ger em ji van re nebê sineetkar. Evane bêedeb in. Bêheya ne. Şerm û fêhîtî li ser wan nîne. Û fî riwayet lehuma gotiye ma adete leha ma adetu leha ew ê arabî got min ji hazirî ji qiyametê re nekirî min kesîrî selatî wela sewm wela sedeqetin yanî nimêjê min ne zehf in. Wilo sinetê zêde, rojiya zêde, sedeqê zêde min nekirina. Lê welakinî uhîbullahe we resûluh. Belê min ferzê xwe kirina. Lê li mêjê zêde, rojiya zêde, sedeqê zêde ê sinet min nekirina. Lê belê ez hez Xwedê û Resûlê wî dikim. Îdî Pêxember aleyhisselam got tu jî biwarê yî. Ji kurê Mesûd Xwedê jê razî bê dibê zilamek hate ba Pêxember got ya Resûlê Xwedê. Ka tu çi dibêjê derheqê zilamekî ku heş qewmekî dikê lê welemayê li heq bîm lê naçê nav wan. Pêxember got, El mer'u ma'a men ehebba, kî heş kê bike î biwarê ya. Ebu Hureyre dibêje Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye, En nasu maadinu, însan ji hin maden in. Weke madena zêr û zîv. Dibê çilo madena zêr heye, madena zîv heye. Însan jî maden in, ê qenc hene yanî. Xiyarhum fil cahiliyetî, xiyarhum fil îslamî, qencê wayê di dewra cehaletê de, dîsa qencê wan e di dewra îslamê de, îza feqûhû, wextê ku bûne zanayê dînê xwe, wextê ku bi şertê dînê xwe zanê yanî feqeh bin, alimê bi dînê xwe bin. Ha di dewra cehaletê de beriya ku misilman bibê, qedr û qîmetekî wî hebû. Mesela mezinê serokê eşîra xwe bû. Qedr û qîmetek dest pê re hebû, rutbeke wî, meqamekî wî hebû. Gava misilman bibêje em ê dîsa wî qedr û qîmetî bidinê de, em ê dîsa wê serokatiyê, wê rutbê, wê wezîfê dinê de lê bi şertê îza feqûhû wextê ku bû zana, zanayê dînê xwe. Û wel erwahu cunûdun û ruh jî esker ne mucennedetun got hevdû digirin. Fema tearefe minha eskerê ku hevdû nas bike î'telefa wê sebra wan ba hevdû werê lê wema tenekere minha ê ku wilo jeb aciz bin îxtelefa wê îxtîlafê bike. Yanî manaya wê çi ya? Yanî dibê filan kesê henê parçeyê wan hevdû girtî. Yanî mesela yekî ehlê qehwê ye avê he jî ehlê qehwê ye. Yanî gava ku çav hevdû dikevin hema di iştexaliya ewil de di hereketa xwe ya ewil de hevdû fêm dikin ku evana deh hebê weke hev in. Ev ê ehlê cimetê, ev jî ehlê cimetê, ehlê limêjê rojiyê ye. Gava hevdû dibînin sebra wan bi hev tê. Yanî erwah jî cunûd in, esker in. Têbê çawa di dinyayê de her ordî, her dewletekê ordî ke wê hebe heye, gava ew ordî. Eskerê hevdû bin yê ew esker hemû yê eyn ordiyê bin yê eynî dewletê bin tedî keyfa we hat. Hevdû nas kirin. Lê wextê ku yê muxalifê hevdû bin tedî çi dikin? Îxtîlafê dikin. Dîsa ji Useynê kurê Emir navekî wî û hinek jî bê ji kurê Cabir dibê Umerê kurê Xettab di dewra xelîfetîtiya xwe de îza eta aleyhi emdadu ehlil Yemen wadê ku eskerê ehlê Yemenê dihatin ji wan pirsî digot ma Uweysê kurê Amir yanî behsa Uweysulqeranî dike. Uweysê kurê Amir di nav we de ye an no? Hê ev Uweysulqeran di wextê pêxember de bû lê pêxember nedîtibû û îman pê anîbû. Tamam. Yanî di zemanê pêxember de bû. Îman bi pêxember anîbû lê pêxember nedîtibû. Îdî jê re nayê gotin sehabî. Heta ku yek bibe sehabî gereka di wextê wî de bê û wî dîtibê, li civata wî rûniştibê û îman pê anîbê û li ser îmanê jî miribê. Êdî ev Uweys erê di wextê wî de bû, îman jî pê anîbû lê ji ber ku wî nedîtibû, pê re nenûniştibû jê re nayê gotin sehabî, tê gotin tabiîn yanî ê ku eshabî dîtin. Wan hezna me kî ji ehlê Yemenê hatibana, Hezretî Umer dipirsî digot ma Uweysî di nav we de ye? Wan hezna heta ku rojekê leqay Uweys hat, got ma tu Uweysê kurê Amirî? Got belê. Got ma tî ji Muradî, bajarê Muradiyayê û min Qeren in, tî ji Qerenê yî, qebîla Qereniyayê? Got belê. Hindê Uweysulqeren. Feqale got bê fekane bîka barasun ma ê berê êşa te ya barasê hebû û tu jê rehet bûyî ji xeynî şûna weka perekî zîvî di laşê te de êşa barasê pê ketibû jê rehet bûa lê dewsa perekî zîvî tê de maya got belê. Got ma dêke te heya got belê. Got na xwe min ev nîşanê wî dibêje Pêxember aleyhi selatu weselam nîşanê vî Uweysî ji eshabiyê xwe re gotiya. Gotiye yekî halo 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 heya. Êdî Hezretî Umer jî jê re got mij pêxemberê Xuda bihîştiya. Digo wê Uweysê kurê Amir were cem we bi eskerê ehlê Yemenê re ji qebîla Muradiya ye peyrê ji Qerenê ya û êşeke wî ye beresê hebû jê re hed bûya ji xênî şûna dirhemekî û dêke wî heya û ji wê diya xwe re jî îqenca Hengî wilo yê qenca, heger ji Xwedê tiştekî bixwazê, lew aqsema alallahî le eberrehu, wê Xwe Teala sonda wî, dua wî bê sêrî wê qebûl bike. Heger tu karibê tu dua jê bixwazê ku ji te re teleba efwê bike, bike yanî te firset dît, te wî zetim kir, tu karibê dua jê bixwazê, hêviya dua jê bike. Êdî dena xwe min ji pêxember wilo bihîste te tu jî ka ji min re teleba efwa gunehê min ji Xwedê bike. Rabû Uweys Zulqerenî jî teleba efwa guneha kir ku Xwedê te efw bike. Umer ji jê re got ma tê herê kû dê? Got ez ê herime Kufayê. Ê got dena xwe ez ê mektûbekê, nameyekê ji te re nivîsênim ji waliyê Kufayê re deqena here vê mektûba min bide destê amilê wê yê ser serê wan bide waliyê wê deqena Weka qencikê te bikê, te xizmetekê ji te re bikê. Qale Uweys got, Ekûnu fî xebra'in nasî, got ez î di nav toza însana de bim, ehebbu îleyya, bêhtir ez hejê dikim. Na naxwazim ku ewlo nav û dengê min li cem seroka û mezina waliya çê bibe, yanî ez bime ez herime cem wana. Bila ez jî însanekî wilo nexuyayî bim. Ez naxwazim xwe bidime eşkere kirin. Qala got felemma kana min el-am el-muqbil îdî bû sala dî hecca reculun min eşrafihim îdî zilamekî ji eşrafê wana ew jî serokekî wa bû hat leqayê Umer hat. Îdî Umer jî pirsa Uweys jê kir got ma Uweysulqerenî nav we de ya? Feqale got terektuhu got wela wextê ku ez hatim rasel beytî mala wî kevnik bû, mala wî rizî bû, qelîlel metaî xwarina wî hindik bû. Yanî got zehmî şerpeze bû. Evî serokê wî qebîlê behsa Uweysî dike dibê wela Uweysî zêde zêdê şerpeze bû. Qale got sem îdî Umer jê re got semîtu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem yeqûlu. Min jî ji Pêxember bihîstir ku wê bi ser we de Uweys were, Uweysê kurê Amir, bi emdadê ehlê Yemenê re, yanî vayê ku ji Yemenê tên û ji qebîla Muradiya ye, pey re ji qebîla Qereniya ye û êşa berasê lê heye, jê rehet bûye ji xênî şûna pîlikî zîvî û dêke wî heye û ji diya xwe re jî zaf qenc e, heger tiştekî ji Xwedê bixwazê wê Xwedê dua wî qebûl bike, heger hûn karibin dua jê bixwazin hêviya dua jê bikin. Rabû îdî Umer ji vî zilamî re got, ew jî feata Uweysen, îdî gava vegera çû welatê xwe leqayê Uweys hat, got ka ji min re dua bike. Uweys jê re got bi heyra tu nû ji hecê hatiya, ente tu ehdesu ehden bî seferin, tu ji nû tu sefereke nû hatiya, tu yî qencî, tu ji min re dua bike. Got erê. Got ma qey tu leqayê îdî Uweys jê re got got ma tu leqayê Umer hatî, got belê. Got yanî ev Umer ji te re gotiya. Yanî rabû îdî Uweysul Qerenî jê re dua kir û fefetîne lehu nasu îdî însan pê hesiyan ku yekî qenc a û fenteleqa ala wecî û însan îdî bi ser de hat. Heta niha kesî nizanîbû yekî wilo yî qenc a. Ava yanî beze Pêxember aleyhissalatu vesselam pesnê vî însanî daya Hezretî Umer jî beze xwe gihandiyê da û ji bayê dî re jî got ê ku pê hesiyan çûne cemê. Yanî însanê qenc em jî qesda wa bikin înşallah belkî ji me re dua bikin duayê wa qebûl bibin. Wa fî rîwayetin li Muslim eyden ji Useyrê kurê Cabir bê ehlê Kufayê hatine ba Umer Xwedê jê razî bê û zilamekî hebû yesxuru bî Uweysin. Di nav wan de zilamek hebû henekê xwe bi Uweys dikir yan got Uweys weka rezîleke şerpezeke. Umer jê re got, Hel hahuna ehedun minel qereniyîna? Got, Ma hinekê qebîlê Qerenî jî li vir hene an no? Zilamek hat got, Belê. Umer jê re got, Got Pêxemberê aleyhîsselatu wesselam gotiye, Zilamekê bi ser we de were ji ehlê Yemenê, navê wî Uweys e. Li Yemenê ji dêke wî pê ve kesî dînîna. Êşa wî ya barasê pê ve hebû, êşeke wilo laşê wa spî dibe. Û Xwedê dua ji Xwedê kiriye, Xwedê ew nexweşiya wî biriya, ji xênî şûna pîlikî maya yan şûna dirhemekî, de heger kî ji we leqayî we werê, leqayî wî werê, bila teleba efwa xwe jê, efwa guneyê xwe bila jê bike, yanî bila dua bike, bila ji we re teleba efwa gunehê we ji Xwedê bike. Û dîsa di rîwayeteke dî de ji Umer qal bê, Innî semî'tu Resûlullah sallallahu aleyhi ve sellem ji Pêxember bîstî yeqûlu inne xeyre tabi'în, Qencê tabiîna yanî ê ku pey eshabîyan a, eshabî dîtibin kî na, zilamekî wilo yê navê wî Uweys a, deke wî hebû û nexweşiya berasê pê bûbû, herne cemê bila ji we re dua bike, teleba efwa gunehê we ji Xwedê bike. Dîsa Umerê kurê Xetab dibê, Min destûr ji pêxember xwest ji bo ku ez herime umreyê. Pêxember izna min da, goya Umer got here û ji min re got, Ey birako me jî di duayê xwe de ji bîr neke. Pêxember ji Umer re dibêje bê birako me jî di duayê xwe de ji bîr neke. Êdî Umer dibê, Pêxember kelîmeke wilo ji min re got, hengî keyfa min pê hat, ez naxwazim ku ji dêla wê kelîmê dinya hemû a min bane. Yanî got bê bila dinya hemû a te bê an ev kelîme, bila ev kelîme bê weke bi vê kêfxweş bûm, ez bi dana dinyayê sehî ez kêfxweş nebûma. Wa fî riwayetin qala, Eşrikne ya uxeyye fî duayike, ey birakew, Ez birako, me jî bike şirîkê duayê xwe da. Ez Pêxember aleyhissalatu vesselam pêxemberê Xuda ya. Ji Umer re dibêje bê me duayê xwe de ji bîr neke. Ji kurê Umer Xwedê jê razî bû bê Pêxember aleyhissalatu vesselam diçû ziyaretiya Qubayê. Quba ev devera ku eshabî tê de ê mirî hatibûne veşartin. Cana bi siwarî diçû Qubayê, cana bi peyatî diçû. Du rekat nimêj wê dê dikirin û dihate mescid. Nalo ew Quba ne ew Beqî navê wê mezelekî cihê mezela bû. Quba ew mizgefta ewil gundekî nêzî Medînê ye. Mizgefta ewil e ku li wê dê ava kirine û nimêja înê li wir kirine. Diçûn mizgefta Qubayê her sebt. Cana bi siwarî çû, cana peyatî çû. Û li wê de du rekat nimêj dikir û kurê Umer jî wilo dikir. Yanî ji bo ku Pêxember aleyhisselatu vesselam wilo kiriya, îdî kurê Umer jî gelek caran piştî wefata Pêxember re. Diçû ziyaretiya wê derê. Mesela ew der devereke bi qîmet a ma herî. Yanî deverê wilo bi qîmet em jî herin ziyaretiya wan a, em neçine deverê ê bê ka me hene vê parqa henê. Ê ew parq hemû cihê guneh e. Ka me hene vê pîlaja henê. Birmaçê. Em hene vê maçê, em hene filan deverê, bêvan deverê, hemû deverê guneh. Ya her deverê qenc. Çima tê çê deverê guneh? Wa axiru da'wana an elhamdulillah rabbil alamin. Daxwaza me herî dawî ev e hemd û pesn her ji Allahê re bin ku Rabbê alemîn.